الإشكالية. Di bin dirûşmeya Heqîqet armanca me ye û edalet rêka me ye, Encûmena Dadmendiya Civakî ya Herêma Cezîrê konferansa xwe yê duyemîn li bajarê Rimêlanê li dar xist. Bi hazirbûna endamên saziyên edaletê li Herêma Cezîrê. Duwemîn konferansa xwe me li dar xist di vê rewşa awarte de, piştî tecrûbeyê me yê çend sala. Di bin dirûşma rastî armanca me ye yanî heqîqet û edalet rêka me ye. Em dixwazin vê konferansa xwe di vê rewşê de me li dar xistiye êdî em hilbijartinek nû çêbikin, meclisekî nû derxin û em tecrûbeyê xwe yê emelî jî em têxin xizmeta wan de. Û em pir biryarên dîrokî hesas di vê rewşa awarte de em bistînin. Piştî xwendina raporta siyasî li ser rewşa heyî û axaftina mêvanan, raporta Encûmena Dadmendiya Civakî hate xwendin û paşre hate nirxandin. Her du sala konferans tê çêkirin. Di konferansê de endamên saziyên edaletê hemî tevlî konferansê dibin. Di vê konferansê de nirxandina kar û xebata Edaletê di xîlalê du sala de hatî kirin tê nirxandin. Kurt û kêmasiyên derketîn, pirsgirêkê derketîn hemî jî tên tehlîlkirin. Gorî wê nêrîn tê standin û pêşniyar tên derxistin û dûranê biryar konferans biryara derdikevin. Di dawiya konferans de 17 kes hatin hilbijartin ji bo Encûmena Dadmendiya Civakî û kar û xebatê vê encûmenê çavdêriyê wê bike. Li ser edaletê û dîwanên wê. Dara Berekat, Kurdsat News, Rimêlan.